Evara ve bxir binerin çarpel medya işev dise ezu meyvani xwe Brezya avcı dise buwerane helbet ev şev jî dise mijarê me de keşkûl hene destxet hene û gelek di navan destxeta da helbet navê gelekîn vîskar û hêjayên wê demê edebiyatnasên wê demê heta belki doktor û belki bijîşk û belki kesên din jî di nav da di vî bernameya me heta dîse heye lê pêşiya ku em Brezya avcî tu bixêr hatî. Gelek spas fikirî var baş. Belê em ê pêşî de behsa Şeyh Ahmed Berzanî bikin ku nêzîkî 53 sal berê niha çiye ber dilovaniya xwe û em ê bêjin hinekî behsa taybetmendiyê wî jî bikin. Şeyh Ahmed Berzanî di 1896 da li Herêma Berzanî ji dayîk bûye. Di salên 1930 ku birayê wî Şeyh Abdüsselam Berzanî şehîd bûye, piştî wî ew î dest daînîne ser ew ê şoreşgeriyê, serkarên şoreşgeriyê, serkarê kurdewariyê Kurdistaniyê lê êwî taybetmendiyê wî hebiye ku yek ji jiyangeh ji jiyanê gelek hez kiriye, jîngehê gelek hez kiriye û jîngeh parêz bûye. Di nav jîngehê de her wiha ajal parêz bûye bi balansekî ew ku xwestiye dayne nav jiyana jîngeh û ajal û mirovan her wiha karên civakî da gelekî dema xwe de gelek reformên nû di nav civakê da çêkiriye û civak hez bûye û her wiha li dij dizî û gendeliyê jî bûye mafê kesên feqîr û hejar parastiye. Şeyh Ahmed Berzanî di salê 1931 da ku ew dibin mecbûr dibin koç dikin ji başûr derbasê Bakur dibin hikûmeta Tirkiye da wê demê dagirkerên Bakurê Kurdistanê wana ji hev diqetînin hinek ji wana şêx dibin datînin Erzurumê êdinê jî li der û dorê Mûşê wana bicî dikin. Heta 1934 ku li Iraqê Efrîkî dertê evana cardin dizvirne başûrê Kurdistanê. Belê û Şeyh Ahmed Berzanî 1969 da wek çile yanzdê çile wek do diçe ber dilovaniya xwe em li vir carekî din rehma Xwedê lê be wî bibîrtînin bi giramî bibîrtînin û her wiha tê navê di dîroka Kurdistanê da jî tim bijî. Belê mamoste em hema yekser dest pê bikin. Belê karin belê. Belê keremke. Belê silavê gerim li bînerên hêjan û ez jî rahmetê ji Brez Ahmed Berzanî ra Şeyx ra dixwazim cî wî biheşt be û em kirinên wî û zêdetir em pêjin xweza parêziya wî tu wextê ji bîr nakin gelek tiştekî bi qîmet û rûmet e. Belê îşev cardin em bi bernameke nû li pêşberê we ne êvî dikim ku em bi hinek tiştên nû ve bikaribin hinek agahdarî malûmatên nû bi wara parve bikin. Beriya ez dest bi bernameya îro bikim ez xwazim gelek Kurd wiha çend deqan cardin behsa wê bikim behsa bernameya me yani çarçûveya bernameya me ka çi ye ihtimala belkî kesên nû bînerên nû belkî hebin
وجبو کو اوجی بنا خودی آگاه لسر برنامه ما از باورم تب فایده به وقت ما دست پیکی دا او برنامه به تبایی کو لسر پروگرام کو ام پیشکش کن چکر مگو کو و مثلا دست خطان گله گرینگه وی کاری باشور کردستان سیدای محمد علی قراداغی یکتی سلام علیکم دست پیکا سال هفتیان دا مجلس عراق قانون یک درد کبه قانون پاراستنا کلپوران یعنی قانون پاراستنا آثار کبن کرده مجلس جوی استفاده کن و دناب خلقی دا دست خطان ددن هف و حتی پیشنیارک دبن کو دبن دست خطین دناب خلقی دا به پرا زحمت هم برهوکن و به پرتی و گلک آواکی گشی گلک روشنبیر می باشور و خلقی هان ددن خلقی تشویق دکن که او دست خطین لباوان هنه جباب و قالوان جوان رامانه یعنی جی وک آرشیو لبا خواهشتنه بینن و مقابل ام بیجن پرویکی مادی دا تسلیم بکن بیو آوای او دست خطی هان بکته و دست خط جعالی سیدای محمد علی قراداغی و کویک جوانه تصنیف هاوان کتابخانه کدا تکرن و یه تیدا پرانی عربی نه سیدا حتی بحثا بده هزاران دست خط که و او دست خطی هان دو بشه گرنگن یک او کو عربی نه لی جعالی فقه و ملا سیدای کردان و هاتنه نویساندن یعنی کتاب بخواه جعالی و هاتنه نویساندن لی عربی هاتنه نویساندن کتاب درسی مدرسه نه و ایدن دا عین کاتگوری دا هنکو ام بیجن کتاب جعالی کسی نکرد و ام بیجن دواره فلسفه دا دواره منطقه دا دواره ام بیجن آسترونومی دا یعنی استرناسی دا گلک واردن دا ام بیجن جعالی کسی نکرد و حتنا نویساندن لی به عربی نه لی ام بیجن یکاخیش بکو مطبعه تونویه چکرنه جاردن فقه ما ملای ما سیدای ما ده مدرسه اندا ده حجره اندا ده مزیفت اندا جبو کتاب درسی لبر وان کتاب زیده کرنه یعنی ونویسا وان کرنه yani ev beşeke programı adudyan dinav dezxat anda çehne yen Kurdi hene yen bese zaravayen Kurdi Kurdiya Gorani Kurdiya Sorani Kurdiya Kurmanji ev embejin cardınj Ali Seyda ve be avayaki Kurt agahdari servan hatna danin le beşadın bu avayaki direş agahdari servan nahat danin tine cihat danin sala nüvisandına wan yani sala ve nüvisavan yani liber nüvisavan o jali ki ve hatta nüvisandın yan ve nüvisandın o adın kijan saleda kijan medrese o mezcefte yan hücre hatta nüvisandın yan ve nüvisandın yani ava dükkan eko kurdine Seydai Mehmed Ali Karadağ'ı bu kurti liservan agahdari dane u daye nalsin ka navaru kavanda çiheye u le dur dile nebeci fikreke be avaki girover fikreke embejin didemru murut ke hoy agahdar liservan ew çine embejin jiyana mazlên Kurdanın girek Kurdanın jiyana malbatanın و کشکولن وکو مگودی و دستخطین لسر مجارن جورا بکردی لسر ام بیجن شاعرین مین ام بیجن گورانی آخیب سورانی آخیب کرمانجی آخیب و ام نخودن لب بحث بکن بصدان شاعرین ما لسر وانن قیمت وان چی اجمرا؟ قیمت وان اوکو زیدتر اوی کردینه اوی کو سه زاروای کردینه ام بیجن حتی ایرو دیوانین
وان کسر وان شاعر کناب وان درباز به belki pranya divanı van hatne veşandın. Lê jivan destxetan ihtimal ke mezin ew kesê ku li ser wan dîwanan xebitîne ew kesê ku wan dîwanan weşandine ihtimal ke mezin belki jivan destxetan çi nekiribin sûd wernegirtibin, istifade nekiribin. û ev imkane dideme ku carek din eger ku xebatek li ser wan dîwanan çêbû, li ser jiyana wan şairê me çêbû û van destxetan jî li ber çav bigirin. Eger yek rêz dîwanê wanê çapkiriya tune be em di nav van destxetan da bibînin ji bo me, ji bo edebiyata Kurdî û tiştekî gelek gelek hêja ye û em bêjin eger ku zêdetir bidîtin ji xwe qîmeta wê ji bo em bêjin dîroka edebiyata Kurdî nayê pîvan qîmeta wê xwe zêde ye. Yani bername me bi vî awayê bi Kurdî. Îro em ê yek du mijarê me hene Birêz ziyadî em dikarin turekî jî bavêjin ka ev destxetana li ku li kîja medresê ya hat der û dor turekî biçûk bavêjin ka li ku ew biyemana jî bidin nasîn paş. Belê ana ji xwe em ev çend programa çêtkin me ew nekiriye. Yani Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî gure alfabetik yani gure alfabetika ve Erebî ji elifê yani ji ayê dest pê kiriye. Heya em bêjin em bi tîpa dawiyê biyawe em gure navê medreseyan ya navê mizyeftan ya navê hücreyan biyawe rêz kiriye. Em hê di herfa elifê danin. Yani ew qas zêde ne. Ji ber vê wextê ku em behsa wan ewan dikin, behsa wan destxetê ku em bêjin Erebî ne hatine em bêjin zêdekirin yan jî ji aliyê em bêjin alimê Kurdan ve zanayên Kurdan, Seydayê Kurdan bi xwe ve hatine nivîsandin. Em divê beşê de tenê navê medreseyan û navê sala nivîsandina wan didin xuya kirin. Ji ber ku eger ku em bikevin nav em bêjin teferruatî ne mümkün e ku em serî da derexin. Çi xwe ewa mijînin yani em bêjin navê kitêbê Erebî ne û belki zêde interesa ew tune bin bînera jî tune bin. Lê çi ye ew em bêjin belge ne ji bo ku kesên bixwazin di vî warê da em bêjin lêkolîn bikin em dikarin alîkariya wan bikin ew dikarin ji wan destxetan istifade bikin û em bêjin lêkolînê xwe li ser destxet yan li ser çi warê ku me gotin ewan Kurdî pêş ve bibin jê sûd werbigirin. Ewa me ewil ev e yani ewa ku em behs dikin. Îca îro jî em ê cardan ew bikin yani programa xwe ku danaçîna wan destxetan bikin. Em ê bidomînin herfa elifê yani herfa ayê ku jî carnan dikevne berê. Destxetek li vir heye cardin di medreseya gundê Aryanê de hatiye nivîsandin. Piçek ewa nû ye. Destxetek din kitêbek li ser mantiqê ye dibe Mehmed Emîn li gundê Etruşê nivîsandiye. Yani gundê Etruşê. û destxetek din cardin navê Zübdete ye zanyariya li ser Remlê ye û ew jî aliyê Mihemed Eshed Erbîlî ve hatiye nivîsandin. Destxetek din navê Lebül Usul e ew jî berhema Qazî Zekeriya ye ew jî li gundê Ehmed Birindeyê hatiye Ehmed Birindê di xaneqayê de hatiye nivîsandin. Yani ji me re kiştî ku li gundê Birindeyê xaneqayek hebiye. Ez nizanim gundê Birindeyê kuye. Belê em ê bidomînin hinek din jî bidomînin di sala Haşiyetül Seyyid Şerif el Cerabanî şebekeye di sala 1826 da di medreseya Elepçeyê de. Elepçeyê tabii mecarek din jî behs kir. Ez nizanim ev Helepçe ye yan cihekî navê Elepçe ye. Di herfa elifê da
من بیشین بحثای هاتیه کرن دستخطک دین 1831 anda الأربيلي هاتية نویساندن دستخطك دين لسر استعارة وضح ملا أبو بكر من رستمية أو جي 1834 anda جاردن الأربيلي يعني حرفة أيد أو جي داخل حرفة ألف دبج بري وقت أربيل gerçi ما حول نویساندن الأربيلي هاتية نویساندن جاردن دستخطك 1840 da هاتية نویساندن ve avcı şurubaya lisel envarul teneziliye o Mela Ahmed Süleymani dimizyata Mela Ahmed Süleymani da hakkani bir sandın. Deshatek den cardın 1875 anda dimizyata Hacı Ahmet Ağa Kerkuki hakkani bir sandın. Avcı nabi evi Hayatul اختصر و يعني ام بعد ما كتابه بخونجي براسي عربي نجده ام بجن معناه كنادا ام تني او بخونن وقت بالي ما او كري ام بجن او مزيفتي يعني ام بجن مدرسه كوتيدا حتنا نويساندن يعني ve نويساندن ام بحثا نابي وان بكين جبو ام بجن مدرسه ماجي بكمنا بن قيدي ام بزانن كا وجارك ما بحث كربي كا چاوان لكردستان مدرسة وبيوقان أم بيجن هبنا أو قاصد هبنا ونا أم بيجن وكي يرو بالصدان مدرسة ما يقلك هجا ما بينا خاندا كاري ما هجا عالمي ما هجا وتدا دركتنا سيدا هجا هجا مدرسة وكي ما هي 1875 مزگفتا حاجی احمد آبه مبعث کرده و کرکوکی یک کدن 1877 جاردن علبچه هاتن ویساندن یک کدن جاردن اوا جاردن اوا لسر روشا ملا ابو بکر من رستمیه و لأربیل هاتن ویساندن ناوی مدرسه ناتیه وکرن هلا بله لبر خاطری خواندنا د مدرسه ملا ابو بکری بنابه ملای کچک او کسی که هنک آگاه داریان لسر خواندنا مدرسه هبه که ماسی نوی ویسا کرنه علمتی گرک هجابویه کتابیوجی و کتابی رزی د مدرسه دا هات نخواندن ملای کچک ولی یک kadın جاردن de 1886 anda mizgefta Aqa Habibullah da hatten Aqa Habibullah da hatten visandın ve avcı cardın Ali Muhammed Rıza ve hatten visandın o یک kadın cardın de medreseye günde Abu Uveyde Aba Beyli da çek adetleri hazar nasıl düdyan da hatten visandın و بياوي دوام تكي از بيجم إيشاف برنامج مجبوك وأما برنامج مبتشك زيادة أم إيشاف أفقص دبي والده وبكن أم بيجن أو داس خاتين كو يان كتابن لبر هاتن نويستاندن ياجي أم بيجن نويسكاري وان أم بيجن عالم كردان بخوانه و أوان أو كرنا أم بيجن نویساندنه و امپیجن ایشب بسه و امی درماتی اوی بن دو برنامه دا ایشب دو مجار هنه یک جی کشکوله که یک جی دست نویسک yani varyanteke şirin خسروه yani varyanteke ku امی خانه قبادی به زاراوی گورانی نویسانdiye varyanteke ve ku seyda dinavan dezxatan da ditiye u em bejin agahdariye ke Kurt li serdaye u ev her bu micarin eğer li keşkula me ya işe rasi tam keşkula yani sade sat murut karabeci keşkula her tişte de heye hakimi heye dermangeri heye derman çekirin heye
عرف عادت کردان هنک عرف عادت کردان تدا هیا و شاعر می بنا بودن و هیا و gelek tiştetin yani az naxwazim lib bejmerim lê ez ê ewekî bikim ku metodek îşev bijêrim ve ji ber ku ez naxwazim bi rastî ev keşkûl ew qas hêja ye û wextê ku ez bi were parve bikim naverokavî tu hûn heq bidene min ez naxwazim li ser yek bêjeyê wî re gavdim ji ber wê ew teksta Seydayê Mehmed Alî Qeredağî ku li ser vê yani bu agahdari li ser vê keşkûlê nivîsandiye min kurmanciya wî amade kiriye ez dixwazim rast ji wê teksta kurmancî bixwînim ji bo ku em bêjin ew dernekeve ku ez li ser yek gotinê re jî em bêjin gav nedim ve hemû ew agahdariyê ku Seyda em bêjin bi soranî sernivîsandiye bi bînerên hêja re parve bikim. Lê beriya wê ez dixwazim wiha geştek bi Seydayê Mehmed Emîn Xakî re yan jî em bêjin Bennayî re em geştek bi hev re bikin. Wî bibem wiha biçek bigerînim yani. Hani beriya ku ez bikevme behsa keşkûra wî em bêjin naveroka Seyda ku em bêjin ji me re nivîsandiye ez dixwazim wiha geştek yani ew şairên ku behsa wan di vê keşkûlê de têda derbas dibe em wiha geştek bi hev re biçin bişne hewramanê pêşî çil hewramanê biçin duayê Baba Tahirê Oryan Baba Tahirê Hemedanî pêşî ku em bêjin rohanî serokekî rohanî ê dînê yarsanî ye em pêşî duayê wî bixwazin û jê rica bikin ku em bêjin destegulek ji çarîneyên xwe destegulek ji helbestê xwe ji me re bide ku Seyda em bêjin keşkûla xwe da cêbike em ê pêşî serekî li wî bidin û me ew kir yani me em çû me serek rêz û hurmet û me ji Baba Tahirê Oryan Baba Tahirê Hemedanî re dan nîşan û me destek gul jê xwest em hatin ber bi Bakur ve hatin em ê ber bi Bakur ve kû bên em ê bêne Sineyê Sine em ê bên serekî li kî bidin li Mesture Xanima Kurdistanî bidin û çi jara bêjin bi destxetê xwe qene navê keşkûla me çünkü destxetê Mesture Xanim û kesên di vî warê de xwedî agadarin wek neqşe wek gumru neqş bihûne ew qas destxete xweş e û dervê wî Mesture Xanim di sed sala xwe de di temamê cîhanê de yekemîn jin bûye ku dîroknivîs e û em bêjin bi Farsî û Goranî û Soranî şeirên wî hene lê em dişine ew dişine Sineyê lê dinêrin ku Mesture Xanim dibêjin di wextê xwe de li ber hinek hedîse bûyer ku qewimîne û gelek lez û bes kûş kiriye bi karonekê re çûye Silêmaniyê mala xalê xwe lê wextê ku rêya me ew ê dikeve li Sineyê dikeve ez ji Seyda ricayekî dikim îstirhamekî dikim divêm ku qasê saetekî nîv saetê wekaleta xwe bide min û karekî min ê din li vir heye dibe çi ez dibêjim karekî min ez diçim serî li kî didim dixwazim serî li Zara Muhemed bidim Zara Muhemedê ku serê 40 milyon 50 milyon Kurdî ku bilind kir lê misade nakin zindanê de ku ez serî lê bidim ez dibêjim qene ez ê biçim serekî malbat bidim diçim dayîka wî dibînim dibêjim ez ê destê te baçîkim ji bo ku te ev qas şîrekî paqij şîrekî helal şîrekî temîz bi vê mijandiye mezin kiriye perwerde kiriye û ez hurmet û rêzê xwe jê re nîşan didim
و ودگرم وکالتا سیدا جاردن دم سیدا ام به هورا دوم دکن بر باکور و جاردن بر باکور ام تن حورمانا تخت سری المولانا ددن سری بدهان شاعر هلبس وانم کو ما gerek programda bahsana bir vakit ام ناخذم لبر كن ام سري لوان ددن جوان جي قبضه قول لك الشعر وان ذكرن جو كشكول اخوا تين و لحورمانا تق لجرميانه وقالك شاعرين ام بيجين قالك جوان جي كود في كشكول اذا ايشام نابعان هيا ام بحث بكن وبشرى ام تين سليمانيه ودشنا بسر مقبره مسوره خانم دشنا جري سيواني كو ولور مدفونه ام جيت خاطر كو بدس خاطر اخوا جمرة ناو بالمسد وما ناشكنا ولي وقت كو ام تنا جري سيواني كو دفي كشكولي دا ناوي هناك شاعران درواز به كو جري سيواني مدفونون جري سيواني بشارتينا وشاعر مالباتا مالباتا شاعرين هجائين مالا صاحب قران كردي سالم جي قودك قلو قودك بنفشو شعري وان دقرن جبو كشكول اخوا لأم بيراميد جبير ناكن بيراميد جبير ناكن ام سري بيراميد جديدن وبالدهان كسن كو لجري سيواني ام بيجم يرو بشاتينا ام رئيس حرمت اخوا بتوا ام رئيس حرمت اخوا باران جاندن و ام بري خود دنا هوليري يبو كشكول اخوا خارني ام هنا جنمو نوك دكنهم بان اخوا يعني كيسكي اخوا تين بر باكور و تين لكويه وسلاوك لحاجي قادري كويد ذن ودرباز بن تين جزيرة بوطان دشتسر راس دشتسر مغبرة شيخ أحمد جزيري وسيداب نابي الشيخ أحمد الجزيري بنافتكك وأمجرة ملاي جزيري دبيجن çünkü ديوانا ملاجي في كشكول الشعر هنا ديوانا ملاجي الشعر ورقتنا و لأم وقتكو دشنا زيارة سيداي جزيري أم مموزيني بيناكم وأم دعايك جي لسر مغبرة وانجي دخونن أم جاردن بر باكور وكوتن تنا هيزان جي فقه طيران جي كو فقه طيران مدفونه ام دبنا ميواني بگين سپايرتي بگين بستي جوان هناك شد خازن هناك بندق خازن جبو كشكول اخوا ام بندق اخوا دگرن تين دشنا سر مقبره فقه طيران كو مقبراوي نلمكسيه بل استخواج مكسيه لمقبراوي لهيزانه و فاتحك جلسر قوراوي دخونن برای خود دنه لکو برای خود دنه بیداره کی هیا بیداره آو که بیداری هیا آو ام دچون و روزا کدا هر دو کره دمرن و مرنا هر دو کره خواه با لیریک با آوه کشین و ام بیجن کشن آف شعر خواه شعر هجاک و ام بیجن شعره که گلیریه زیاده براسی نه انداز کرن yani ولور ام جبو كشكورا خارنه چه دگرن ام هنار زلزيك دگرن هنار بنابو دنگ دگرن ام ارتو دگرن ارتو جبيدار ارتو دگرن ولور پشتی کو كشكورا خارنه روان تشتان دگرن دشنا لكو دشنا مكسي دشنا سر آوا مكسي دشنا دو شكفته كو آوا مكسي جدت كبه او آبا کو فقه تیران لبرسکنیه شعر ای آب خواندیه چه ام قاسی کو تیرا خارنکی قاسی کو تیرا پحتنا ام بیجن کشکوله که بکی ام چه دکن ام جی سرکانی آبا مکسی هنک آب دگرن او دچن هی گشت همه خلاص نابه
و کشکورا سیدا دا مولانا خالد دیوارا مولانا خالد جی الشاعر هنا ام نقارن بشنا شامي لأم دبيجن الشمس دينان للنهرية وكيلوي لورا خليفيوي لورا كيا سيد طه النهرية أما بيجن هم سيد طه النهري أم بيجن زيارات بكن هم جي ديوانا شيخي أم هناك قابلك هالبستان ديوانا شعري بقرن يبو كنت كنا كشكولا خوي شعران لی جبو کشکورا خارنیجی ام جاردن تشتین هجا شمسیلان بیناکن چیه ام کشکورا خارنی گلک شیرین به ام هنک جهنگینه شمسیلانه جی دگرن و اویجید کنه توربا کیسکا خواه یعنی جی همبانا خواه و لی ام تشتکی دیجی بیناکن پشتی خارن تی خارن پشتی شیرینایی کشکول وقت شینایی تخارن چه دنا کردن دا عادت که چه به جاره کیته کشاند yani ez bir propaganda cari nekim tutuna şemzini ji em hene digirin ji bu işte hemû xarin ku dixede em ji xwe tutune ki bi seydara tutune ki bir care ke ji tutuna şemzinan pêçin û em bêjin bêhna xwe pêvekin û evan tev em amade dikin tên û dest bi keşkolê dikin seydayê me yani işte ku van tev berhev dike dest bi keşkola xwe dike belê بله بخیر بی هێویدارم me سوشی تەفسیرek nekir û me seydayê xwe bir li van deran geran û qene hinek cihên em bêjin cihên şairê me navo denk hêja jî me carek din em bêjin vê münasebetê ew kir bîranê. Seydayê me seydayeke gelek pir aliye yani seydayê Mehmed Emîn Xakî carek beriya her tiştî çar zimanan zaniye çar ziman. Bi van çar zimanan jî keşkûla xwe dagirtiye yani bi van çar zimanan şiir kiriye keşkûla xwe lê giraniya şiirê elbette ki Kurdî ne. Tirkî zaniye, Erebî zaniye, Farsî zaniye û Kurdî zaniye. Eca Kurdî jî sê lehçeyê wê bidanîne. Yani Kurdiya Goranî zaniye, Kurdiya Soranî zaniye, Kurdiya Kurmancî. Bi van her sê lehçeyan û çar zimanan şiir xistiyana ava keşkûla xwe. Tinê bi vê nemaye. Irf edet hene ku em ê behs bikin. Behsa irf edeta dike. Behsa çi dike? Behsa em bêjin hekîmiyê dike. Behsa dermanan dike. Behsa ew derman û gul û giyayê ku derman jê çêdibin ji kî wergirtiye? Navê wan lib lib. Em ji filan filan kesê me filan filan kesê yani navê wan jî em bêjin wek nivîskî ji dîrokê re hiştiye ku neyê ji bîr kirin. Yani wefayek de nîşan em dikarin bêjin. Wefa çi ye ku ew kesên ku pisporên gul û giya pisporên gul û giya derman ji kîjan derman ji kîjan gul û giyayê çêdibe wextê melumat dane wî qene navê wan em bêjin xistiye keşkûlê ku ew em bêjin alîkariya wan û em bêjin neyê ji bîr kirin. Behsa cerrahiyê dike. Behsa cebariyê dike. Cebarî zanin ya em bêjin bedena insanê de wextê hestiyek mil destan ciyekî mirov bişkî çi hene li Kurdistanê de cebar hene. Wan dicebirînin em bêjin dikerînin çê dikin û ew di her mintiqê de ev hene. Yani ev hekîm û ev cerrah ev em bêjin cebar li Kurdistanê di her mintiqê de hene. Me ji me anha belkî tuninin li me ji mezinê xwe sehkirine me gelek ciyan da jî xwendine ku van kesan tu wextê alîkariya ji xelkê re kirine di muqabilê wî de tiştek negirtine wernegirtine. Yani belaş çêkirine. Yani mizek dest em bêjin ewek negirtine yani wek dibêjin wek gotinek ku dibêjin ji wek ji bo fî sebîlillah ew kirine.
بله ام ایجاب بین راست کو وک کو مگوت از نخوازم براسی یک کلمه یک بیجه جی اویم جی وی کشکولی او بکم ام بیجم سرا قاودم کو بینرین هجارا پاربه نکم از یه راست جی تکستا کو لبر سورانیاوی او آگاهداریا کو لسر کشکولی سیده محمد علی قرداغی کو نویساندیه و من جی کرمانجاوی آمده کردی از راست تکستا کرمانجی و ام بیجن بینرین هجا آگادار بکیم دبی ده هر ناوچک دا چند کس جوان هبون مالیوان وکی نخوشخانه بون او بپرانی تاکه کس بون لگل کو نخوندا بون نه سکرتری وان نه جی سکرتر وان هبون نه بردست و نه جی بریمپیچی وان هبون و ناوی گلو گیاین درمان جدبی وان بین وارگتن قید کردن بشره جه استفاده به وارگتن یعنی افتیحان کریه جبر کو پرانیا وان دولمندین که نمونه دبی ما بخارا مخابن بریه بنی آخری یعنی جبر کو نهات نبرهف کردن و ev mecarihan vakti ku ne berhekiri ne nivîsandin em yekî çizanî be bixwara biriye binê axê. Min bixwe keşkûlên şair zanayên Kurdistanê gelek dîtine. Ez xwe bextewer jî dizanim ku min karîbûye hejmareke baş bi xwendevanan bidim nasîn. Di nav van keşkûlan da nav bi nav dua, derman, çareseriya hinek tiştan dîtiye. Lê ya min di keşkûla Mele Mihemed Emîn xakî yan jî benna de dîtine tiştekî taybetî û kemnimûne ye. Ev seyda ku yek ji serbazên nenaskirî yê meydana berhevkirina dewlemendiyên netewê me ye hatiye di keşkûla xwe ya rengîn de ku berhema eziyeta bêsekin westandina nêzîkî 10 salan e û di nav wan hemû zanariyên fireh û awada rêbazeka taybetî ji bo qeydkirina reçeteya çend awa nexweşî û şikestinê dane pêşiya xwe û awayê çêkirin û bikaranîna dermanan ji devê hekîman û bixwe yani wî bixwe jî devê hekîman wergirtiye di keşkûlê de ji me re qeyd kirine yani ew tiştê ku ji wan kesan girtiye keşkûlê de ji me re qeyd kirine. Piştî her yek ji wan mijarên ji wan hekîm û ji wan hekîman bi zindî parastiye yani ew wan mijaran ji wan hekîman bi zindî parastiye ji ber ku derbasê nivîsê bûye. Ew bixwe wiha dibêje yani ew seydayê Mele Mihemed Emîn min ji devê Sofî Ebdulkadir yani ew kesên ku em bêjin wan tiştan yan ji devê Cerrah Muhemed min ji devê xanim yani em bêjin hekîmên jin hebûne em bêjin ji wan jî em bêjin ew wergirtine agadarî min ji devê Zîtû min ji devê Feqî Hesen yan min ji devê Abdülwahab Eşnûbî wergirtine yani di ewa xwe da keşkûra xwe da em ê bilib behsa wan dikin. Seydayê Mele Mihemed Emîn vê keşkûlê li der û dûra sala 1895 û piştî wî em bêjin ew kiriye nivîsandiye. Beşa zêdeya keşkûlê destxeta wî bixwe ye û nav û navan ra di çend cihan da xetê yek du hevalên wî yên seyda têda ye ku diyar e yan ew ji bo dîtina wan çwelwir yan jî ew ji bo dîtina wî hatine balê wek em bêjin yadigar destxetê xwe kirine keşkûla wî. Seydayê Xakî me behs kir bi çar zimanan ku em bêjin me behsa wê kir mesela zimanan û keşkûla rengîn bi berhemên şairan, nivîskaran, hekîman, melayan,
nivîsan, nuktezanan, felavejan û gelek waredin keşkûra xwe bi evê wan bi berhemê wan tişîkiye û Seydaya Xakî li gel wê jî ku wistan diyar e xelkê navçeya Hewlêrê bûye lê beşa zêde jiyana xwe li wir ku beşa jiyana xwe jî li wir derbas kiriye lê li girêdayê ew ê nebiye yani keşkûra wî girêdayê taybetî ya herêma zanan, nivîskar, şairên mintiqa Hewlêrê nebiye. An rengê xwe ji hemû herêm ji hemû mintiqeyên Kurdistan yani seranserê wextê em Kurdistan dibêjin em seranserê hemû Kurdistan yani çar بله qesit ew e. Ji wê wergirtiye yani tinê herçend xelkê Hewlêrê jî bi lê xwe bi derdora Hewlêrê bi evê Hewlêrê ve negirtiye. Keşkûra wî rengê xwe ji temamê Kurdistanê wergirtiye. Êca Seyda belê navçeyên belkû rengdana edeb ya em bêjin ev rengdan çi ne? Yani ev rengdana cihê din ê Kurdistanê ku kiriye ewa xwe nav keşkûra xwe çi ne? û edeb e yani edebiyat e urf adetin em bêjin hem ê Kurdan hem jî cîranê wan ew wan jî nivîsaniye. Heta pabendê alî bîro rêbaz û ê navçekê ku me behs kir nebûye yani. Li gel berhemên şairên Hewlêrê, Mukriyanê, Bateyê, Cizîrê, Botanê û berhemên şairên Süleymaniyê, Hewramanê, Erdelanê, Kirmaşanê, Germiyanê û tê de hemî berhev kirine. Yani van hemî di keşkûra xwe de berhev kirine. Wekî nimûne ez navê hinek ji wan babetan binivîsim ku Seyda Mela Mihemed Emîn di keşkûra xwe de bi cih kiriye û wan berhev kirine. Dibê yani tiştê ku di keşkûra wî de hêja em bêjin tinê Seyda em bêjin sernivîsê wan tinê nivîsandiye. Men ne mimkün e ku em bêjin mirov bikare bikeve nav detayê wan û yani ev belki sadan ropere afan. بله Hocam Seyda ka bêjin çi ew kiriye yani yani çi di keşkûra xwe de çi mijat çi ne? Li çaryarên pêxember pêşî minacata Zeynil Abidîn devgirêdan ez li vir dixwazim ew bikim sekirim devgirêdan em bêjin çi ye piçek qasî ku ez zanim qasî ew agahdariye ku dîskê min de hene ez bawerim ev devgirêdan mesela devgirêdana hirç û guran e. بله Yani ez dû qenaetê de me. Wextekê em zanin ku ez baş jî tê bîra min nifşê min jî bîra wan daye belkî nifşê nû ewan ez jî zav rastî hatme mamost belê em bêjin li gundan bazı yekî em bêjin li çûlê dima û dihatin û kesê ku em bêjin wala ayetê nayê bîra min ayetekî Qur'anê hebî ana kîjan ayette dihatin digotin ka ez baxtê Xwedê ka ew bike devê gurê ew bike girê bide yan devê hirçê girê bide bazê me li çiyê maye û bila ew nekin benek danîn ez bawerim sê caran dixwandin sê girê lê didan yan jî kêr danîn em bêjin wî ayetê dixwandin sê caran dixwandin devê kêrê digirtin digotin here û devê kêrê veneke tu devê kêrê vekî devê hirçê gurê vedibe û em bêjin dibir yani. Ez bawerim qasî bîra min de maye ayeta devê gurê ê hirçê jî em bêjin cuda bû. Yani qasî bîra min de maye ez şaş nebim. Yani devgirêdan ev bû. Êca serê spî em bêjin hinek hebûn devê kêrê venet kirin ew giriya benê venet kirin diçûn heya pazê xwe dîtin. Yani digotin me devê girê daye em bêjin hirç gur êdî nikare bixwe. Yani devgirêdan ev e. Adettekena Kurdan da bûye. Kûmek şêrên kevin ê Erebî, kûmek yayên derman ji devê merûfê Eşnewî, Şebanê Eqreyî, Ayşeyê yani devê wan ew kirine wan ewan.
şehrin Türkiye yani şehrin Türkiye ya ek خوشاوی چوش بو کو ترکی زانیه و سیاناف کشکولاخا مثل معما şehrin Ahmet Ekkur şehrin Baba Tahir şehrin Bahçeli Rızgar Kirla hinek diştan ya evçiye nizanım gazala bir nokta Eca em bejin ev edebiyat ne brasi aga dayan mine ev bejin sertunu kaşera bu nokta çaviye nişanu ramzi ne Kur'an'ı tehmisa kaside Şafii ez nizanım ev Şafii Mirza Şafii'ye ne ben ev Mirza Şafii şaireki goran ahive و اجا ام بیشن کیجان شهر تخمیسا کیجان شهراویه شهر وینه بنا بودن که ام بیشن چند قاسه کود بیرا من دامایه ام بیشن شهر وینه بنا بودن آخفتنا به بیردارک گیره yani بیردارک دیدیه ام تمنیوی گلک ام بیشن صدان سال تمنیوی بیار و نکته پیرا او گیره ام بیشن فردک یو گوتیه فردک ام بیشن بیردار لیور گراندیه o şairek yönettiğin şey em bejin liser evye, liser şehrin Xosreve, o yek liser Züleyxa'ya. İşte tabi emrizan, hene yani gelek şehri nedir, hene emrizanın ka ev tehmis liser kijan şehri Mirza Şafii'ye, böyle emece darbazın. Şehre eşneviye, eşnevi, şaireki Kürde, ez şehravi devede haya keşkuleda. Şehra Mustafa Begi Kurdiye, Mustafa Begi Kurdi ku be mexlese yan be naznavi Kurdi nivisandiye ji malbata sahib qarane Süleymanî û şaireki bina bu denge de devra nalîda jiyaye û şehravi dime şehravi ixtiyana ev axwe nav keşkula xwe şehra Şeyh Ali Aku heyetê da tariha Kuşa Davi ve Ömer Efendi. Cenab Ömer Efendi ki ez nizanım burası. O metel tedahine, tabira xavnan tedahiye, derman jide ve Muhammed Cerrah. Yani cerrah yani en bejin dermanı cerrahiye ne? En bejin dermanı jide ve yuva gütye. O nameka bi Türkiye'ye ev jid şeki balkeşe Rebaza Xarine yani avay Xarine yani belki edeb-u terbiye Xarine ihtimale teki olsa Nüvisaniye o şehra Zahavi evci Zahavi nikaran hani agahimiz serheye o şehra kimine bu denge dua henet eda mergeredan heye o mergeredan embejin evci örf adeteke Kurdiye o belki nüşşelünü zanın le nüşşe ve medat zanın ku adetek na Kurdan dayabiye em bejin bu hanek jibe de vakti ku yek zevciye em bejin vakti mahreda yek em bejin bخف em bejin yani bana usab vakti mahar melam mahar şetkir yek em bejin goyxada da mela و ام بیشن دکو دوی مرانه به دوی می گریه کی بنده دا یا ام بیشن زاوا daha girtin yani. Bu neyse yani ev servini bir saniye. Keşkul ne zanı ka esa keşkul bu kadar desteme bikeve. Ev keşkul hamu heye. Yani ez tabii gibi madem cihevi hatiye ez bejim burası ev keşkula han hecaya eviye. Hecayı kumru bike kurmançı o çabike bu eşini hecayı tamamen keşkule yani zanım ne embecin mücarektini. Beli embecin ev me em darbaz bun o böyle ev heye mergereden meku şehrin çen şairin be Arabi yani şehrin Arabi jbuku Arabi zaniye ev şehrin Arabi eku embecin xoşavi çuya keyfa cerahatiye kiriye nav keşkula xwe û belê êca gotinên İmamê Elî xistiye nav keşkula xwe wesiyeta Şeyx Ömerê Suhrawerdî kiriye nav keşkula xwe
Mesela Suhraverdi tabi mesela ki gerek derece ve hem bejin mijara me irojinin hem mesele felsefi zanik u o Suhraverdi hem bejin Şahbedine Suhraverdi böyle her işte gündeki evveliniski düte Kürdistan'a başvur Kürdistan'a uçurat kasiyat zanım gündeki Kürtaya ev Suhraverdi Kürt'ün damezreneri öyle felsefeye işrakiyine yani işrakiyun yani felsefe işrakiyun tabi ez ne pısmore em bejin felsefe işrakiyuna işrakime kulvir Rabbim ev bikim yani işte cistere ziyade bikim li ki basi henek agahdari min ser hele agahdari kerenaken ku ez Rabbim livir u em bejin bahsa felsefe işrakiyun bikim jiber ku ev felsefeye han وصام بيكو ام بيجن سالسارا 11-12'da hem tesiri Avrupa'ya giriyor. Yani gerek em bejin felsefe yüçahil Avrupa'ya bir tesiri ama giriyor. U em vetine bejin bese jiberku em bejin mijara me evci şu ne eve yani em ser em bejin felsefe işrakı yum sakinim. Necbu kunabe em bejin Ömer Şeyh Ömer'e Suhraverdi ku derbas biye em behsa wî ku ew jî di sala 1145 hatiyetini sala 1234 em bêjin kuça dawiye kiriye em vê tenê li ser Şeyh Ömer'e Suhraverdi bêjin bese ev jî zenîşan yani keşkûla Seydayê Mehmed Emîn ka çend keşkûleke bi kalite çend keşkûleke em bêjin bi avayên em bêjin hûrgilên ava û em bêjin zanyarên ava keşkûla xwe dagirtiye. Yani ev giringî qîmeta vê keşkûlê em bêjin didenîşan. Ji ber wî yani Kurt mi çend gotin li ser li ser em bêjin Şeyh Ömerê Suhraverdi kirin. Şêra Eşnevî têde heye, nimêja Mirîyan têde heye, dîwana Mewlana Xalid têde heye û behsa zewaca xwe dike, behsa zewaca û behsa hatina dinê a kurê xwe wî navê ew ye li vir bihez kiriye behsa Enes demek kurek jara çêbiye navê Enes bûye di keşkûlê de behsa wî jî kiriye. Belê wêca çend tarîxên din hem tarixa hatira dinê a kurê wî çend tarîxê din jî di keşkûla wî de hene lê em nizanin yani seyda behs neke kaçî tarîxin. Xetma xwecawan ku mek zanînin awa têde hene. Salavata Mihemedê Xakiyê xelkê Silêmaniyê têde heye. Em jî nizanin ka ev çi ihtimale tiştekî giring e em bêjin balkêş e. û dua metel têde hene. Qesîdeyên Şafî û çend şairên din şaira Şeyh Ehmedê Cizîrî yani şêr Mele Cizîrî ji dîwana Mele Cizîrî em xwe nizanin ka kîjê şeire şaira Xan Ehmed Xan têde heye. Derman xutbeya Ceyna Ramazanê têde heye. Lerz ta û Şeyh Muhyiddin behs têde hene yani mersa behsa lerzê tayê ka tiştê wisa tê. Yani em dibînin ka çend dewlemend e birasî yani mirov ew dibû yani teaccüb dibînin. Mizgerî spîkirin heye. Mizgerî çi ye? Mizgerî firaq spîkirin e. Wextek em bêjin baqir firaqê mis hebûn û em bêjin ew hebûn di gundan digerjan spîkirin behsa wê dikiriye. Em behsa wî çawa kiriye çi ye mixabil em nizanin. Tenê seyda em bêjin sernivîsê micaran tenê nivîsandiye li vir. O çend zaniyecek din. O piştî wî kirîn firotin heye têda. Behsa kirîn firotinê dike. Ece ev kirîn firotina çi ye çawa ye birasî tiştekî gelek balkêş e. û îstixare têde heye. Hinek stayîşê pêxember têde hene yani methê pêxember.
و شعر میرزا شفیع تدايه كما بحث كر ببحث سي شعري كر میرزا شفیع يعني بإشعارك يقول آخره وخلق جرميانه تعبير خونان تدايه وكلياتا نالي تدايه كلياتا كردي ما بحث كر مالباتا صاحب قران شعر fikri tedahiye, nizam fikri, şair şafiye tedahiye demek şafiye edince gayni enbelin avamaya şafiye kuma bahseder. Şiir namaya çent kesan tedahine, yani namek kelime tedahiye, nizam o tarihname tedahiye, çent tarihin zanyari tedahiye, hikayenin derman tedahiye. Yani yani her tişteye. بله Tiştek ne işte? İşber ve yani mugud brastim yani ev keşkul gelek hamu bevaşandır. Hamu yani hamu bevaşandır. Bu demek kurta yani. Ev hazine ki yani gelek bir daha varanda vak hazine ki bu kurtan brastim. Bu hazar rahma lübeci bihişbim. و پشتا او داویدا گوتیه او کشکول دبن رقم 13,619 هان کتابخانه دارالصدام للمخطوطات کو صدام مر ناوی هاتا گوارتن کچن مطلقان امریکا کت عراقی که او کتابخانه چلی هات و گلو هیا گلو او کشکول بخوال با سیده محمد علی قرداغی هیا از سوزدم از علاقه من دانستاندن و پرایه وقتی که 2 سال بعد ها از سروی کشکو سروان دست نویسن وقتی مکار کرد براسی افقاز بالا من نکشابو ده فرصت اول ده از سیدا بپرسم که گلو ev keşkul libale hayatını u ku em bikarin em bejin kemasi be kurmacı axe van ra u be kitapxanaya Kurdî ra em bejin çipkin و ام بین آماده بکن به دولمان بکن یا دوابی دا سیدا گوته هجای گوتنه دستخط عقیده کردیم او عقیده کردیم برنامه بریان ها کمه بحث کرد اوامه دا بیانه بله بحث کرد او جی ام بین چیه دستخط اویه دستخط اوی سیدایه در ویوی ام بین اون چند اوی خبات دنجی هنه دستخط دنجی دنوان دستخطان دهنه اللي اد نظام دکیجه جلده دایه من کرمانجان محقق چکریه و yani eme bir avayı و keşkura خود tamam bükün ve heyeca ve keşkura devlemen ve keşkura ku seyda embejin hazar camalayı avam وقانديانه وأمي كشكولا خال بالقدينا مجارة ما يدن شيرين خسرة أم تقارن هما كان قوتن بسرعة بكن زين بله شواب أو خانة قوادية احتمالا مازن أم بيجي واريان تكا أويا واريان تكا شيرين خسرة أم بيجي خانة قوادية أب كردية قراني يعني جيب زارابي قراني كو هاتيه آماده کردن. ünzanın ku em bejin ev Xosrev şirin Ali Nizami yani Farisi hatten Nüvistan'da le edxanı zanım yani farka em bejin şirin Xosnafa Nizami em bejin xanay Qubadi çiye burası bu az em bejin ne Farsi zanım ne Gorani et şekil diyorlardan zanım لباشوری کردستان قدلک yani bir خبات سر شیرین خسرو حد نکرین خبات تک جالی سیدای محمد علی قراداغی بخوابه حد کرین ما قدر سرات yani ویستاندن قاسه کو از جی آگاه دارم خبات تک دیجی جاردن قاسه کو از جی آگاه دارم علی محمد yani سیدای محمد کریم به محمد ملک کریم و هاتیه کرن او جی لسر خوشتا شیرین نخبات که کریه
li zêde agadariya min li ser tune yani ka ew li ser em bêjin ew Xusrev şêrîn Xusreva xaneyê Qubadî xebate kirine yan bi serê xwe xebeteke yan lêkolîneke agadariyeke min a fire di vî welê de tune. Ew keşkûra me tiştek ji bîr kir seyda nenivîsandiye ka çend ropele. Yani çend gotin carnan edê vegerme ser keşkûlê karbîn em rû tiştene yaran tiş ji bîr dike. Birasî nenivîsande ka çend ropele di xebatê xwe din da destxetên xwe din da bi tevahî seyda dinivîse yani çend ropele qene fikrê dide mirû hecma fikrê dide mirû lê muqabil li wê nenivîsandiye xaleke din birasî ez dixwazim li wir ew bikim. Yani belki di keşkûlê da hebin xwazî ew bikiriya nebêjin wextê ku behsa Melayê Cizîrî li vir dinivîsan watê vî keşkûlê dinivîsan behsa Melayê Cizîrî dikir behsa em bêjin şairê êdin dikir kê masî em bêjin Seydayê Mela Hemed Emîn kîjê şairê kîjan şairê kiriye navava xwe em bêjin da keşkûla xwe qene em bêjin mirû dikaribiya îşî karê mirû rehettir biya destê mirû biketiya mirû dikariya li ber dîwanên wanê çapkirî bidaya li ber hev em bêjin yek ku diwan dîwanên çapkirî de tune bûn em bêjin û divan destxetan de hebûn me li ber temam kiriye xwazî wan jî ew kiriye. Ca Şîrîn Xusrev teksî wî heye li vir goranî he yani em bixwînin jî zêde em ew nakin yani ne bînerê hêja em bêjin ne ez fehem dikim ne jî belki Rû xwe jî xwan me zêde tiştê negihîşt. Yani ji ber wî em ew nakin lê hinek agaderî ku li ser dane em ew bikin yek dibe ev destxet dibe yani Şêrîn Xusrev sad ropele dibêje di her ropelê da bîst û ji bîstan zêde beyt hene. Yani wextê ku wiha bi em bêjin ewa wî yani hecma dest em bêjin vê şêra evê Şîrîn Xusrev em dikarin tespît bikin eger ku sad ropel bi her ropelê da bîst beyt bin şaxê dike 2000 beyt. Yani 2000 beyt zêdetir yani ev tabii yetişekî gelek mühim e. Yani gelo ew kesê ku Şîrîn Xusrev nivîsandine gelo ew ê wan ew berhema wan Şîrîn Xusrev şaira wan çend beyt e û wextê ku em jî bizanin em dikarin yani kêm zêde ev varyanthan çiqa zêde yan çiqa kêm e ev tiştekî hêja ye. Yani em ew tiştê ku em ew bikin li ser vê dirêj bêjin û em tiştekî zêde tune ew kesê ku em bêjin li ser Şêrîn Xusrev ku lêkolînê wan hebe yan merex dikin yan em bêjin xebeteke wan hebe kê masî dikarin em bêjin bizanin ku nusxeke wiha heye ê xaneyê Qubadî cardin lê eceba ew nusxeya ku çap bûye yan nusxeke varyanteke tune û ji bo wan kesê ku di vî walê de lêkolînê wan hebe yan jî bixwazin zêdetir bine xweyê aga ev dikare em bêjin ji wan re bibe ku sûdî webîrin îstîfadekî jê bikin. Em bêjin îşev bes e meselê bîneran jî êşam û mala wan ava guhê xwe dane me ez hêvîdarim sûdmend bîm me em bêjin êpî agadarî ew kirin yani agadariyên cora cure lê firseta ewil da lazim e ku em vê keşkûlê bi dest bêxin bi rastî ew bikin yani latîniya wî û bigihîne ber destê em bêjin kurmancî axîvan as ji bo çarpêl medyayê yani Kurdan her tiştîdan her welêdan nivîsandire programa min ê jî wî bigota min ê jî wî bigota mamoste yani her tişt ew kirine em gelek ew nekin bi rastî yani
Yani من تكسينا حساب كي از خاطر قلت اشتكي يعني زيادة بكمسر ما دام جهي هاتيا حساب كي ملايك زيري الدورة عثمانية هي بلندا ام بيجن 5 para 5 kuruş posti Osmanlı ne daya? Zani şehir bu Kürdi nüvisan diye. Çi devrede devre Osmanlı ku mesela methehat ki zanım çen kıtan ku imparator bile. Zani 5 kuruş yapıp ne daya? Kürdi nüvisan diye. Edin Kürt eri dibin dersi Osmanlı'ya da bile. Osmanlı medrese vanda tedrisat çeneviye. Yani kesi kudvi var eder kulin dikin nizam ma ev xab küçük dibinin kurdan bravo nekin yani. 5 kuruş yapıp eder. Ben dersi vanda jibune nizam çi jibune li bi zamanı van perverde nekene. Bi zamanı xo Arabi biye li bi zamanı xo perverde kene medrese xoda. Yani o hani var hocam ku ev kas em bejin mesela zaman dersi bijarta ku mühime giringe em hami gereke bi canu dil em bejin milleti teşvik bikin kuzarı ki xo jibû ev bikin bidene nivîsandin. Hani gerek ki bizanın ku Kurdan carekin etmeyeceğim. 5 kuruş bu Osmanlı nedene. Di medrese xo da ez bu ya ve ne yapacağım yani bu propagandaj ez rahatte rastçı di medrese xwe da bi zimanê xwe em bêjin em perwerde kirine. Zanî ev tiştê gelek mühim in. Yekî wekî Melayê Cizîrê Rabiye dewra Osmanî İmparatoriya herî dewra mezin fireh da 5 kuruş bi Osmanî nedaye Kurdî Nûbistanê. Ev tiştê gelek mühim in û ez spas dikim ku firset çêbû em بله مامۆستا دەڤدا divî keşkulî da me dît ku yani Kurd bes helbesta nenivîsandine. Di hemî warê jiyanê de ji edeba xwarinê bigire heta doktoriyê bijîşkiyê û heta tiştê din hemiya nivîsandine lê çê ku heya me jê tune belkî em dibêjin tune lê va diyare gelek kes dehan sal sedan sal pêş me ku van tiştana nivîsandine û va li orteye û her kesekî ku bixwaze dikare biçe lê binêreka Kurd e edeba xwarinê ya jî edeba ya jî ew kê bijîşkiyê çawa nivîsandine dikarin ji wê bibînin û em jî carek din gelekî spasê cenabê te dikin û heta em ê bername me wiha bidomin û li vir em dixwazin ez dixwazim ji bo malbatên Kurdistanî ku li Bakurê Kurdistanê ne ev hefta xwe qeydkirina dibistanên de xwe qeydkirina ji bo zimanê bijarte ku jê re dibêjin hefta wî ye û divî ewkî de mafê Kurda heye mafê malbatê Kurda heye ku sarê xwe di wan dibistana de zimanê xwe yê zikmakî Kurdiyê tê de helbijêrin çi Kurdkî çi Kurmancî divê herkes ev hefteya heftekî ye wekî din wextê wî jî derbas dibe divê malbat bixwe biçin serî lê bixin belê hinekî astengî derdixin gelek astengî jî dikare hebe lê wexta ku meriv cehd bike wexta ku meriv bixwaze meriv dikare bi ser bikeve hêvî dikim û daxwaz jî dikin wek çarpel medya û wek cenabê te jî got em ji wan malbatên Kurdistanî daxwaz dikin çi li Tirkiye çi jî li Bakurê Kurdistanê biçin li wan dibistana serî lê bixin qeyda zarokê xwe bi zimanê Kurdî Kurdkî û Kurmanciyê helbijêrin biraz zarokê wan qet nebe di wan dibistana da zimanê xwe fêr bibin û carek din em spasê hevalê xwe teknîkê dikin û her wiha carek din spasê hemî bînerên çarpel medyayê dikin nizanim pêbiniyê wan ku hebin helbet dikarin di binê ewkê de ji me re binivîsînin lê heta hefteyekî de em dibêjin bira te bi hev re bimînin di xêr û xweşiyê de û carek din ji bo cenabê te jî spas ku eva saetekî tam saetekê me bi hev re besa van tiştan Kelepûrê Kurdî kir di dîroka me de giring e ku em bizanbin dîroka xwe û her wiha mala te ava û mala wan jî ava heta hefteyekî carê bernameyekî din bibînin bi xêr û xweşiyê de. Valla ez jî spasê eva teknîkî ew dikim spasê wan dikim destê wan sax be. Belê spas.